Cudî silav ji bo te. Beriya vê bi saetekê meşek li Qamişlo ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo hatibû lidarxistin. Lê meş bi dawî dibe kesên ku beşdarî meşê bûbûn di vê çarçoveyê de dixwazin çi bibêjin? Belê bêrêtan dema te û hemû temaşevana xweş be. Ji bo arman azadiya fîzîkî ya Rêber Apo, pêkanîna gava aştiyê ya Rêber Apo ku bi taybet Rêber Apo bangekî dîrokî kir ku ew banga Rêber Apo jî him banga azadiyê, aştiyê û demokrasiyê ku wê bi xwe re wîne ne tenê ji bo Kurdan ji bo hemû gelên cîhanê wê bi xwe re wîne. Ew banga Rêber Apo êdî gavên dîrokî hatin avêtin. Lê li vê derê hîna dewleta Tirk jî tu gav ji aliyên xwe ve neavîtine. Bi taybet kesên ku tevlî çalakiyan dibin, tevlî meşan dibin, dibêjin destpêkê divê azadiya Rêber Apo misoger bibe, wê demê aştî û azadî û demokrasî wê pêk were ye. Bi vê armancê îro li bajarê Qamişlo meşek hat lidarxistin. Li ser asta bajara kantonê hat lidarxistin. Ji xwe li Hesekê jî îro heman meş heye. Meş ji aliyê Însiyatîfa Gel ya bajarê Qamişlo ve hate birêxistinkirin. Ji çerxereya Sûnî ya naverasta bajar de dest pê kir heyanê bi çerxereya şehîdan li wê derê meş veguherî mitîngê axaftin ji aliyê Însiyatîfa Gel ve ji aliyê Şîraz Hemo ve hate kirin. Di axaftinan de jî yanî ev yek hate diyarkirin. Azadiya fîzîkî ya Rêber Apo ne tenê ji bo Rêber Apo ye lê ji bo hemû gelan wê rizgar bike, wê ji bin xilasiyê, wê ji bin zordariyê rizgar bike ye. Dîsa jî ev gavên ku hatinî avîtin bi taybet ya ku Rêber Apo ev gavê ku avîtînî peyamên ku Rêber Apo ji bona gel dişîne hem ji bo zarokan hem ji bo jinan hem ji bona gel hem ji bo êzîdiyan dibêjin xwedî girîngiyekê pir mezin e. Her peyamek ji bo wana riya xebateke nû ye, riya çareseriyekî nû ye. Bi vê armancê tevdigerin. Lê tenê azadiya fîzîkî ya Rêber Apo daxwaza wan a sereke ye. Ji ber vê yekê jî di bin dirûşmeya ji bo Rêber Apo azadî, ji bo pirsgirêka Kurd çareserî ku dibêjin wê bi azadiya fîzîkî ya Rêber Apo re pirsgirêka Kurd û hemû cîhanê jî çareser bibe. Di bin vê dirûşmeyê de careke din gel dadikevin qadan. Bi vî awayî meş bi dawî bû. Ez niha dixwazim peyamekî jî werbigirim. Xebat ku bi xwe jî rêvebera Kongra Star a Kantona Qamişlo ye. Dema te xweş be destpêkê. Ser çavê me ye Lûselen. Destpêkê em dixwazin vê nas bikin. Peyama we îro roj çi ye? Bi taybet piştî banga ku Rêber Apo kirî. Îro careke din hûn daketin qadan. Ji xwe her roj li qadan in. Îro peyama we çi ye ji bo azadiya fîzîkî Rêber Apo hûn çi dibêjin? Ji xwe îro bajarê Qamişlo me meşek li dar xist, însiyatîfa gel bû, him mecalis û komîn û him gel bi hemî netewan jî tevlî bû. Ji ber gel jî dibînê azadiya Rêber Apo ya fîzîkî aziyadiya hemî gelan e. Ji bo yekê bankirina me ev e. Wê bankirina me dîsa em dibêjin wê bi çalakiyê me dewam bike û çi were ser piyê me jî him wek vî gelê di va bajaran de û di Bakur û Rojhilatê Sûrî de em dijîn em ê heya dawî jî li ber xwe bidin ji bo azadiya Rêber Apo a fîzîkî. Ji xwe peyama Rêbertî a dawî jî ji bo dewleta Tirk ban kir ema ban kir ji bo aşîtiyê, aşîtiya hemî gelan, aşîtiya hemî dinyayê ban kir. Gorî wê jî yanî em dibêjin gerekî ana çawa rêberekî wek Rêber Apo feylesûfekî ku li dinyayê hat naskirin ji bo azadiyê ban kir wê jî wê dewleta Tirk ya faşîst gerekî vê tiştî qebûl bike û bêje gerekî erênî ya wa ye. Ji ber Rêber Apo heqekî vî miletî xwestiye zêdeyî heqê xwe nexwestiye. Ji bo wê jî em dibêjin azadî timî jî ya me miletê Kurd û hemû pêkhatî li vê dekê dijîn azadî ya wan e. Û dîsa ji bo ev peyamên ku Rêber Apo dişînin, ji bo hemû beşên civakê Rêber Apo peyaman dişîne. Hûn ji bo vê çi dibêjin? Hûn ê çawa li gorî wê tişta ku Rêber Apo dixwaze û daxwaz dike hûn ê pêk bînin? Ji bo peyama Rêber Apo ji xwe dibêje ne ji bo Kurda ye, ji bo Ereba ye, Dirziya ye, Çerkesa ye, her kesê ku di vê de dijî ji bo wê yekê jî her kesî jî xwe tenzîm kiriye, xwe birêxistin kiriye, xwe nav me de cî dîtiye. Ji ber dibînin azadiya vê dinyê bi giştî bi azadiya fîzîkî ya Rêber Apo ve jî girêdayî ye û hemî jî dibêjin em ê ban kin gorî wê jî heta em Rêber Apo bi nav xwe de fîzîkî bibînin û jiyan bikin bi hevdû re. Dîsa jî ji bo xwedîderketina li vê bangê Erka ku dikeve ser milê gel, bi taybet ser milên jinan, jinên ku îro pêşengtiyê dikin, jinên ku îro Rêber Apo ew gihandine asta zanebûnê, divê erkekî çawa bigirin ser milê xwe ji bo pêkanîna vê bangê? Ji xwe em bêjin weke hereka jinî ku Rêber Apo dayê naskirin ji xwe ku jinekî ji kolebûnê ji tunebûnê anî hebûna hebûna vê dinyayê. Bi rastî em timî jî wî erkê xwe dibînin û em timî jî xwe deyndarê wî dibînin. Timî em em çi jî bikin em deyndarê Rêberê xwe ne. Heta em bêjin tilopa xwînê di laşê me de hebe em ê ber xwe bidin ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo. Gelek spas dikin ji bo. Saeta we jî xweş be. Belê Bêrîtan ev bû peyamên di meşê de. Bi rastî me hewl da ku di nava meşê de be heger meş heya wê saetê dewam bike bi awayekî zindî ew coşa xelkê ew morala xelkê ew banga xelkê ya ji bo Rêber Apo dîsa me yanî hewl da ku em gelek peyamên din bi awayekî zindî bigirin lê ji ber ku meş beriya çend kêliya bi dawî bû dîsa me bi riya peyamekê daxwaz û peyamên ku di meşê de hatinî kirin bi vî awayî ne xelk ji bo azadiya Rêber Apo dibê em ê ne tenê bi çalakiyekê banga azadiyê bikin. Çi were xwestin bi her awayî be ew ê her li kolana bin, her di nava xebatê de bin heyanî ku rêberê xwe di nava xwe de azad dibînin. Gelek spas dikin û çekana me Cûdî Elî ku te bi vî awayî dikarîbû helwesta beşdarvanên meşa li Qamişlo bi vî rengî li gel me û li gel bîneran parve bike malî ava.